بسەدان وڵاتیên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê jî îro bi dilekî xemgîn tevlî merasîma oxirkirina cenazeyê hunermendê Efrînî Ciwan Hesen bûn da ku wî ber bi Efrîna dagirkirî ve birê bikin. Welatiyan cenazeyê hunermendê Nemir ji pêşiya nexweşxaneya Xalit Fecr wergirtin û bi meşheya eywana mîdya birin. Li wir gel xatirê xwe yê dawî ji hunermendê Efrînî Ciwan Hesen xwestin û ew bi erebeyan rê kirin berev bajarê wî Efrînê ve da ku li gundê wî gundê Gurda were veşartin. Hunermend Ciwan Hesen beriya çend rojan rastî qezaya şewatê hatibû ew ber bi nexweşxaneya Razî ya bajarê Helebê ve hatibû veguhestin. Lê ji ber giranbûna rewşa wî 22 Gulanê koça xwe ya dawî kiribû. Ev dîmenên ku ser ekranê jî temaşe dikin dîmenên xatirxastina ji hunermend Ciwanin ku wî ber bi warê wî ve wî ber bi Efrînê ve wexir dikin ku wî jî her tim di hemû berhemên xwe yên hunerî de û di helbest û stranên xwe de bîrîkirin û hezkirinên xwe yên bo Efrînê pêşkêş kiribûn. Îro jî welatiyan xatirê xwe yê dawî jê xastin û bi dilekî tijî xemgîn ew ber bi warê bav û kalên wî ve ber bi warê zeytûnê ve oxir kirin.